Vesselatu vesselamu ala Resulina ve nebiyina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmaîn. Şerha Minhacê Mehellî behsa murtedda el-iyazu billah ya Îslam navê tê. Ve tecibu îstitabetul murteddi vel murteddeti. Mêrik ya jinik murted be ji dîn derkeve wacib e ku merivê tewbe kir. Ve fî qewlin tustehebbu qîlekî gotiye sunet. Wehye alel qewleynî, ev tewbe li ser her du îstîtabe yanî li ser her du Yanî ku em bêjin wacib e yan bêjin sunnet e, musteheb e, fîl halî ye. Wehye fîl hal, anî de ne. We fî qewlîn, di qewlekî de selasete eyyamîn, sê roj e. Yanî heta sê roja tu bêjî muhletê bidî wan tewbe kin. Ez ulam çima selasete te xwend? Wehye fîl hal We fî qewlîn, di qewlekî de selasetu eyyamin yanî hîye selasetu eyyam. Ya we fî qewlîn selasete eyyamîn yanî tustehebbu selasete eyyam. Wala ji miştirê bi ref'ê ye. Ez dê îcar nizanim. Wala di mînhacê de bi nesbê ye. Beran. Welleh. Ê tam. Fe în eserra li ser kufra xwe. Li ser riddeta xwe îsrarlî bin ku tîlayê bên kuştin. Li hedîsê li Buxarî, Men beddele dînehu feqtulûhu. Ê ku dînê xwe degişke wî bikujin. We ustîbe qeble tewbetî di berî qetlê de ê telaba tewbê jê bê kirinê li îhtîmalî en yekûne îndehu şubhetun fetuzalu. Yanî belkî cemê di heqê wî de şubhekî heye, ji bo ku ew ê şubheya bê rakirinê, Emer bêje tewbe ke we ya xwe bêje kerem ke sorinekî te tiştî ku te jê bê ewa digerî murted û qebûl nakî heye kerem ke bibêje. Yekî digo, digo çi? Digo li pey van îmama li mêj nabe, digo çimkî Quran gotiye, Îttebi'û men lâ yeselûkum ecren we hum muhtedûn. Ê ku te we îttebi'û men lâ yeselûkum ecren. Ê diya digo ez lê dixwazim di gel pey vana li mêj nabe. Ê ka kî ewk ecrê ji wan xistiye? Kîja? Wextê wextê ku malê zekatê bûn, zekatê xwe jî didan wan, wan ji birçîna dikuştin. Ev ya melekî diyokê bû, melekî tirkî bû. Ya dev ji wan berde lo, Xwedê ji te razî be. Gotinê gotinê çewtikî dibêjin, dev ji wan berde. Belê, kerem ke ez wilan. Îhtîmalî en yekûne îndehu şubhetun fetuzale we în esleme el murteddu, eger mêrkê murted misilman bibe. Zekeren kane ew unsa, reheta, sehhe îslamuhu, belê. Sehhe îslamuhu. Belê, û we turîke. Û we turîke ê pêş, daxile pê me. Belê, we qîle. We qîle la yuqbelu îslamuhu în irtedde îlâ kufrin xefiyyin. Eger ku vegeriya be bal kufrekî xefî ba, îslama wî qebûl nabe. Ew kufra xefî ke zenadîqetin we batiniyetê. Wekî zendîqa, yanî ê ku tu dînê wan tune ne, we batiniyetîn di hindir de kafir in bi dervê xwe misilman. Wekî zariyê minafiqan. Pirê zariyê ku wana dibêje me filan binî bêvan. Hade dibê kî ke zenadîqetin û hadel meqûlû wejanî. Ha ev ya du wecî wene. E. El meqûlî ev ya. Erê haza el meqûlû e wecanî. Du du wece ji vî qewlî re hene. Weqîle, Qîle gotiye, La yuqbelu îslamu zenadîqeti lezîne yubtinûne el kufre ve yuzhirûne el îslam. Ha. Qîle gotiye, Nayê qebûlkirinê îslama wan dînsizê ku kufrê di zikê xwe de dihêlin û devê derve wan jî dibe musulman. Weqîle la yuqbelu îslamul batiniyetî, a batiniya qebûl nîne. Ey qaîlîne bi enne lil-Qur'anî batinen, manekî wê gizlî ye, we ennehul muradu minhu, ji mirad ji Qur'anê ew mana batin e, dûne zahirî, mana wê ya zahir nîne. Ama vana. A vana ka gotiye îslama wan qebûl na. Ama vana evana ne kafir in ez ulama. Yanî mesela binê evana ne kafir in. Me yanî mesela ana îsmaîlî hene ez ulam. Îsmaîlî hene, eştabên batinî hene, dewleta wan hebîye, gelek alimê wan alimê wan ê ecêb hene, vana ne kafir in ha. Yanî ku ne murted in jî lo. Kuro vana vana wisa gotine yanî ku tu îro rabî ji jê re bêyî murted e. Zenadîqe murted in ne murted in? E? Zenadîqe murted in ne murted in? Zenadîqe murted in. Eva evana. Batiniye murted in ne murted in? Ku binê evê ku kufrê kufrê batinî di di dilê xwe de kufrê veşêre ew jî kafir e. Ama ku bêje. Êway êway dibê evê ku bêje ji Quranê re maneka manekî batinî ji Quranê re maneka din jî heye. Wana batinî ne. Ê evana ne kafir in a. Evana murted in. Çawa murted in? Murted ayî ye kafir ayî. Ew ne murted in. Ana deqekî. Ana batinî ne murted in. Tê ana bêjî tê bêjî Îsmaîlî Îsmaîlî sax kafir in. Min behsa Îsmaîliya nekiriye. Ê Îsmaîlî û batinî. Zenadîq û batiniya dike. Temam deqekî ku piştî tu medersê girt şika binê re vê batinî û Îsmaîlî ew tedî mesela ew Hesen Sebah ji wan hebîye filan a çika li wan binê re eqîda ehlê sunet di heqê wan de çi ye? Kerem ke ez wan. Tiştê ku em ser kitêbê xeber din ew çi dibêje em wî dibêjin. Erê batinî ew wina. Belê kerem ke ez wan. Ve ennehu'l muradu minhu, murad jê a batinî ye dûne zahir. Belê. Pekî ve weledun murteddî, ê ku ji murtedê çê bibe, în în'eqede qebleha, ey qebla riddetî di berê riddetê de eger ku maya wî çê bûbe, ew ba'daha, yan di piştî riddetê de çê bûye, ema ve ehedu ebeweyî muslimî, yek ya diya wî ya bavê musliman e, weledê murteddê fe muslimin bi tebeiyetî, bi tebeiyeta Eloqeta berî îrtîdadê û ya bi tebeiyeta ji dê ya bavê yek musliman. Tamam. Ew ebewa û murteddanî, eger dê û bavê herdu jî murted in û eloqiyeta wî jî di îrtîdadê çêbiye, ew ebewa û murteddanî fe muslim in. Çima? Li beqayî ulqetil îslamî fîhima. Eleq, eleqetî ya ulqetî? Çima eleqet nabûne? Herdu murtedayî. Eleqe. Loma ke me weledî wan musliman hesab bikin. Belê. Tamam. We fî qewlin di qewlekî de murtedun bi tebeiyetî dê bavî murted ne ew jî murted. Belê. We fî qewlin kafirun asliyun qewlekî jî dibê kafirê aslî ye. Tamam. Qultu el azher sebî murtedun murted e ne kafirê aslî ye. Zare fî rewdetî û ne musliman e jî. Eyda we neqele el iraqiyune el îtîfaqa ala kufrihî wellahu alem. Ê zolam ew ê ana di peyda were, Kullu mewlûdin yûledu ala fetretil îslamî, ku sebî biwelde ser fitreta îslamê, dê û bavê wî kafir bin jî. Kullu mewlûdin yûledu alel fitreti fe ebewahu yuhewidani we yunasirani we yumeccisani. Eger ku binê a yanî ew sebî, ew sebî di wî halî de heta ku zahir nebe, em ya balix bibe ka kufrê tercîh dike ya îslamê tercîh dike em ê wî misliman bihesibînin ev vir da çima van awa gotine? Tu midaxile bi sebiyê nayê kirin. Herê ê divê ebage kafir e, murted in. Ya ma murted be jî midaxile pê nayê kirin. Ê çima murted e? Sebiyê bi ku jî tiştî wisa tune. Çima murted e? Belê zora. Kerem ke kerem ke. Belê. Dê û bav murted in, tavê dê û bavê. Belê. Îbaretu rewdetî, îbarê rewdê ev e, we bî, ey bî, bî ennehu kafirun. Qata'a cemî'ul iraqiyîn. Qata'a cemî'ul iraqiyîne we neqele el-Qadî Ebû Tayyîb fî kîtabîhî el-Mucerred ennehu lâ xilâfe fîhî fil mezheb. Fil mezheb kufra wî de xilaf tune. Belê, murted e ku murted e ne kafir e. Belê. Ala kufrî, belê, erê murted û kufrî yek e. Belê. Kufrî dibêje nevê murted. A, belê. Tamam. Ve fî zewalî milkî an malî bîha ey bi ridetî eqwalun. Di zewala milkê murtedê ji malê wî ku dere nare bîha bi ridetê çend qewl hene. Azheruha în heleke murtedden bane zewaluhu bîha. Eger murted bimire artiq ew mal neyî. Ve în esleme bane ennehu lem yezel milkê wî jê desî derneket. Wel ewla zewaluhu biya. Wel ula zewaluhu biya. Wel ewelu wel ewelu zewaluhu biya we sanî. El eweliye yê heye yê tune ye. Na yê tune. Wel ewelu. Yê tune. Awsa wel ewelu zewaluhu biya. Eqwalun dibê. Ezheruha în heleke murtedden bane zewal. Wel ewelu zewaluhu biya. We sanî edemu zewalihi biya. Tê zayîn. Ve alel eqwalî. Yuqda mînu deynun lezî me qebla. Deynê wî yê berî riddetê. Deynê wî yê berî riddetê hebe li ser temamê qewleyê deynî were dan. Ve yunfequ eleyhî mînu ji wî malî middetel îstîtabetî milê teleba tewbê jê bî. Temam. Wel asa yelzemu. Xerm û îtlafî, tiştê ku bibe telefê malîn ew xeyrî. Çi mal çi xeyrê mal ku bibe telefê ew ê xerma wî ji wî malî ê bê dayîn. Erê. Û fiya di wî malî de ye. Na na, xerm û îtlafî fîha. We nefeqetu zewecatîn. We nefeqetu zewcatîn. Weqefe nîkahuhunne. A. Wuqife nîkahuhunne. Û nefeqê wan pîrekê ku nîkaha wan mana sekinandiye. Me nabêjin pîrekî wî ne û ne ê wî ne. Ka min li benda ku misilman be ê wî ne, ku ne misilman be jî ê wî te tê dikeve. Belê, nefeqê zewcata û evê qerîbê, we qerîbîn. Û we qerîbîn jî. Û evê bavê wî, diya wî, filanê wî, zarê wî ew a. Belê. Wesanî qewlî dê diya la yelzemû zalîke, tişkî ewa lazimî wî nîne, bînan ala qewlî zewalî milkîhî, milkî wî dere di ewelê riddetê de kema fî rewdetî û eslîha hikayet el xîlafî ala hada el qewlî, li ser vî qewlî hikayeta xîlafê kiriye. Belê. Rehet. We îza weqefna milkehu. Belê. We îza weqefna milkehu. Belê. Me milkî wî sekinan, me ne teserruf tê de nekir. Belê. Feteserrufuhu în îhtemele el weqfe. Belê. Teserrufa wî eger îhtîmala ku em bisekinînin hebe, ke'etqîn we tedbîrîn we wesîyetîn, tam e. Feteserrufuhu mewqûf. Belê. În esleme nefeze. Belê. Musulman be teweqquf ew teserrufa wî geçerlî ye we îlla fela geçerlî. Belê. We bey'uhu we hibetuhu we rehnuhu we kitabetuhu batîle. Ha vana nabin. Belê. Bay'a wî, firotana wî, hîba wî, rehna xwe wî bidike batil. Fil cedîd. We fil qedîm mewqûfetun în esleme hukime bi sihhetiha we îlla fela. Xweş, here. We alel eqwalî kulliha yuc'elu maluhu ma'a adlin we emetuhu inde imraatin thiqetin cariya wî jê bidin baye pîdekeke îhtîmalî. Tamam. Tama li tealluqi heqqil muslimîne bî. Heqê musulmanan peyda dike. Çimkî musulman nebe tev pey e. Eger musulman Ve in qulna bi beqayî milkî eger bêje milkî wî dir nîne. Tamam. Ew ê çi bibe? Ew ê ewa be. Vî awayî. Ve yu'ceru mal. Ve yu'ceru mal malê bî ceredî dayîn ke erîqarî ve reqîqî. Dengê te dengê te. Ve yu'edda mefratîhu el-nucûme ilel qadî hîfzen la. Dengê te xweş. Dengê xwe be berê Sede berê xwe bide. Tamam. Billah. Belê. Em kitab ji kitabê berbattir dixweynin ya. Belê. Ez zina bil qesdî. Belê. We we zina ma zekerehu bi qewlî gotiye îlacu zekerî bi fercîn muherremî li eynî. Belê. Xalîn anî şubetî muştehen. Belê. Îlacu zekerî dixûla wî bi fercê heram li eynîhî. Yanî muherrem li eynî wî. Muherrem li eynîhî. Muherrem li eynî. Belê. Tam. Belê. Muherrem ji bo eynî ye, eynî wî ye yanî ji bo îlişkî aneka heram. Xalîn anî şubetî şubhe min berî çê tune û muştehen yanî Ev ya nav ya jina. Îştihayê ku îlîşkî pê tê kirinê ya îlîşkî dike ew jî her du jî îştihalî ne. Deqekî ez wan. A dibê kî Seyda. Müsaade bikî. Ha. Îlacu zekerî bi fercin muherremîn li eynî xalîn anî şubetîn miştehen yucibul hedde ewî recme. Tamam. Ez wan te diye ku vê muherremîn li eynîhî mesela yek pîreka xwe berde Bîreka xwe berde hê di idde da be, ev ya muherremun li eynihî nîne. A ji îja ev ê muherremun li eynihî be, ne wisa? Hêla ku dibê muherremun li eynihî, Tamam. yanî ji bo eynê wê îlacê, wê dixûlê, eynê wê dixûlê heram e. Tamam, ne na. Ew yanî ew îlîşkiya wî heram e, ji bo eynê wî heram e, ne ji bo tiştekî din ê heram bîye. Ama mesela pîrek ji bo ku li îdda de ji bo. Ew kirin heram e ne ku şexsiyeta wan a heram e. Ê tamam. Tamam. Yucib el hedde we we el recm. Yanî huwe musemme zina. Sebeb çima divê? He? Yanî muştehe. Yani huve müsemme zina. Huve müsemme, tarifa zina ye ev. Ha, tamam. Yucib el hadde ve ve haccı el recmül el qatilu fil muhsini. Tamam. Ew recma ku qatile dikuje ê ku zewcandî be, wel cildu û Ve tegrîbu fî gayrîha kema seyetî. Bale. Bale. Kema fî gayrîhi, di gayrî muhsinê de. Bale. Kema seyetî ê werin. Bale. Wel muhteber îlacu qedrîl heşefetî. Bale. Miqdarê cihê sunetkirinê. Bale. Wel miradu bil fercî el qubul. Tamam. Qubul. We dubru zekerîn we unsa ecnebîye ew jî ke qubilî. Ew jî zina ye. Bale. Ew jî zina ye. Tamam. Feyucibul îlacu fîhî we huwe el lîwatu. El hed. Der şidde wacibkinê el hedde alel eze. Erê. Ew heddî wî jî ke zîna wekî heddê zinayê, feyurcemul muhsinu we yucelledu we yuxerrebu xeyruhu. We fî qewlin, di qewlekî de ê lîwatê, yuqtelu faîluhu bisseyfî muhsinen kane ew xeyre muhsinî. Oo, ev ê lîwatê. We fî terîqin, ennel îlace fî dubril mer'etî zine. Wela hedde, hed tune fî muaxazetin. Ev ya ev ya yanî we we fî we fî terîqîn çima viya li pey xwe yanî eva ku yanî pîreka wî be jî. We fî terîqîn we fî terîqîn. Erê. Tamam. Tamam. Ew jî hed tune ama zîne ew jî. Tamam. Tamam. Yanî li gorî qaydê Elewiya ku dibêjin Ya de dem kitab milletê pîroz berdel e, her o. hewte wê kitabê ji neqla wî ji te dikin. Ji min dikin? Erê. Kî ji min dike? Ew ku ji te dike. Dibê Mevla li Hecê bûne kitab wî wisa derxistiye, ji nîşanî me daye. Gotiye wexta pîrek bêlmêjiya da be îlîşkiya paşê ve gotiye dibe ev ya qewlê Elewiya ye. Walla kê gotibe yanliş gotiye. Kî ye kî goşt ev ya go Xwedê ji te razî. Ev ya melê ew kî bû melê Sîwî da bi ser navî bêjim. Ev ê ew kî lo ê kufrî lo. Mela Reşad. E. Mela Reşad, Mela Reşad ew kî muteber in ma te. Ê wala destiyê te kêmûştiyê te nizanim ez. Ê were bira ez ê goyî bikişînim. Belê kerem ke. Wela hedde bi mufaxizetin. Belê. Yanî li ba hev hevra xwe dirêjkirin. Bi îcamî zalî mufaxizet we nehwîha. Ez ona piyê xwe bikin nava hev lo ya na? Na na tevî hev rakevin, dirêj bikin. We nehwê mufaxezetê min muqedîmatil wetî vana ra bi vana hed tune. We wetî zewcihî û we emetihî fî heydîn we sewmîn we îhramîn a bi vana jî hed tune. Îlîşkiya pîreka xwe re bike zewcihî bihaîn zemîril muttesilî bil cîmî we zewcihî. We bî taîl fewqanîyetîl minewwenetî we wet'î zewcetîn jî dibêjî û we emetîn dibêjî, emetî dibêjî, a wet'a wana fî heydîn û we sewmîn di roja remezanê de we îhramîn di vana de hed tune, çima? Lienne tehrîme li aridîn. Deqekî seyra deqekî. Belê. Oldu. Dîsa bêje ez wina wê derê. Wela hedde bi mufaxizetin bi jinikekî xerîb ra bi heva vezelin. Tamam. Yek. We wetî zewcîhî we ya zewcetîn îlîşkiya pîreka xwe re ya cariya xwe re bike di bêlimêjiya de we ya di rojiya remezanê de we ya di îhrama de bike bi viya herê heram e ma hed tune. Tamam. Lienne tehrîme li aridîn ji bo heydê ye, sewmê ye, îhramê ye. Belê. Ve keza emetihîl muzewwecetî wel mu'tedetî, cariya wî ya ku hatiye zewcandinê, pîreka xelqê ye. Ve yaxud. Cariya wî ya ku di idda da ye. Belê. Qet'en kesinlikle di vira da hed tune ye. Ez ulan yanî cariya wî ya ku li ba xelqê ye, zewcandiye bi xelqê re hera balê dibe? Hera balê ne nabe hema hed pê çênabe. Ha, viya tiştekî giran a. Belê. Belê. Çimkî çima hed pê çênabe? Çimkî şibha milkiyetê tê de ye, milkiyet heye. Tamam. Belê. Weqîle fîl Azhar, qîley gotiye di qewlê Azhar da we. Belê. Wekeza memlûketihî el muhremî bi ridai. Belê. Ew nesebîn, cariya wî ya ku heram e bi şîr we ya bi nesebîn ke uxtihî mînhuma. Wekî xwişka wî ya ji rîdaî we ya ji nesebê. Û ev ya ja cariya wî ye. Xwişka wî ye. We bintihî we ummihî mîner rîdaî. Qîza wî we ya bintihî we ummihî mîner rîdaî. Ew musahiretî. Evana evana tiştekî ew ka giran a. Ne wisa? Seyda. Ev ya tiştî ew çêbûye. Em li ra bisekinin Seyda. Ne wisa? Erê, ev ya tiştî baş lê min nerin paş. Derbas nekir. Oldu? Ya bes e. E bes. Esabekum Allah xeyr.